هین زاروکێک پچوک بێ dê û bavê siyavend çûne ser dilovaniya xwe. Loma ew li gel apê xwe mezin bûye û apê wî jî hîç birovekî baş nebûye. Apê wî hîn di temenên piçûk de bi dara zorê karên giran bi siyavend tê kirin. Lê heqaretan kiriye, ji malbatê nehespandiye û gelek caran nehîştiye bê malê. Loma gelek şevan mecbûr maye di tewleyan axuran de biraze. Dibin van şert û mercên giran û zehmet ên temenên piçûktayî de siyavend şivantî kiriye. Rojek ji rojan lengê bizinekî şikestiye û siyavend ji ber vê gelek tirsiye. Lewra xofa apê wî yê zalim ketiye dilê wî. Dê ew ê çi ceza bide wî? Dawî de xof li siyavend giran hatiye û wî jî gund terîkandiye. Siyavend gelek zeman li çol û çiyan maye. Xwarina bermayî ya li ser serguhan xwariye. Dibin kevir û daran da razaye, ser û golê peritiye. Lê rojekê her tişt guheriye. Rojek dema li çolê li ber kevirekê raza bû, siyavend bi dengê brûskê şiyar dibe û dibîne ku brûskê li darekê xistiye. Meraq dike û ber bi darê ve diçe. Dibîne ku hesinê brûskê di nava darê de ye. Siyavend vê hesinê brûskê digire û dibe cem hesinkarekî, ew jî bo siyavend ji vê hesinê şûrekî bêhempa çêdike. Siyavend vî şûrê bede û tim li gel xwe di hildigire. Pê nêçîrvanî dike û debaraya wî êdî li ser vî şûriyê. Şevek ji şevan siyavend di xewna xwe de dibîne ku ew bi kesekî re şer dike. Ku ew zilamê herî xurt û jîhatê yê wê dewerê ye. Di dawiya şer de siyavend bi ser dikeve. Lê wekî tesadûfekî xweşik xewna siyavend di rastiyê de pêk tê û demekî kurt piştî xewna xwe siyavend vê zilamê cîhatê dibîne û lê bê şer û pevçûn her du dibin hevalên hev. Navê her du hevalan li her derê belav dibe. Êdî jiyan bi wan xweş e. Heya ku siyavend rastî xecê tê. Rojek ji rojan li zozanekî dibin konê ji mûyê bizinan da siyavend xecê dibîne. Ku rindî û bedewiya wê di dev û dilan da cih kirtiye û li her derê belav bûye. Siyavend dil dikeve xeca xweşik û bedew. Xecê jî dil dikeve siyavend. Lê xwezgirîn xecê wekî din jî hene ku yek ji wan axayekî dewlemend û zalim e. Siyavend û xecê lez dikin ku bizewicin, biçin cihekî din û wilo ji wê derî û ji beleya vê zilamê dur bikevin. Bu hezirtiyan siyavend çe roja diçe bajarekî din. Lê dema di zivire dibîne ku axayê zalim dest daniye ser xecê û dixwaze bi zorê pêra bizewice. Loma daweta wan jî dest pê kiriye. Lê siyavend dev jê bernade. Şeva dawetê dizî diçe, xecê direvîne û berê xwe didin çiyayê Sîpanê. Sîpan êdî ji wan re dibe pûnik. Lê rojek ji rojan siyavend dîsa daye peyî pezkoviyan. Pezkoviyekî nêr bi tîrê birîndar dike. Dema siyavend diçe ser nêçîra xwe, pezkoviyê birîndar peyîn li siyavend dixe û wê ji keviran ve davêje jêr. Siyavend gilorê geliyê kûr dibe û li wir dimire. Pişra xeca reventê siyavendê belengaz di wê helê da dibîne û ew jî xwe li wir dikuje. Tê gotin ku di geliyê Sîpana bilind û sermij de her bihar du kulîlk çêdibin. Benj didin, bilind dibin ku dema tam digihîjin hev pezkoviyekî tê û serê her du kulîlkan jê dike. Ev çîroka eşqa trajîk a siyavend û xecê bû ku bi sed salanin tê vegotin. Çîroka siyavend û xecê ku min bo we bi kurt û kurtasî vegotiye, wek Mem û Zîn, Ferhed û Şîrîn, Ristemê Zal yek ji çîrokên destanên Kurdan ên bi nav û deng e. Taybetî piraniya Kurdên berê demên televîzyonê wan çîrokan gelek bihîstin û dizanin. Çîroka siyavend û xecê jî wekî çîrokên Ferhed û Şîrîn, Leyla û Mecnûn, Mem û Zîn dramatîk û xemgînî bi dawî dibe. Lê belê ne tenê çîrokbêjan van destanan gotine, her wiha gelek dengbêjan jî bo van eşqên bêhempa strandine. Loma van destan û çîrokan di nav çand û bîra mileta Kurd a xwediyê cihên gelek girîngin û gihîştine heya roja îro. Bi rastî mirov nikare behsa tenê yek versiyonekî çîroka siyavend û xecê bike, li gelek hereman ev çîrok bi awayên cuda hatine vegotin. Carna malbat û derdorên qehremanên çîrokê, carna bûyerên çîrokê, carna zarokatî û demsaliya çîrokê tê guhertin. Mînak xecê carna dibe qîza mîrekî, carna jî dibe jinekî bedew a ku zilamekî dewlemend û zalim dixwaze pêra bizewce.
Di hinek versiyonan da bav û malbata xecê naxwaze ew bi siyabend re bizewce, carna tiştekî din. Helbet cudahiyên wiha normalin. Gorî herêman, gorî vegotin û strandina çîrokbêj û dengbêjan car carna mirov dikare versiyonên cuda bibîne. Mesela oryantalîstê Fransayî Roger Lescot di salên 1920 da li Kurdistanê destana Memê Alan berhev kiribû û gotibû ku di dema berhevkirinê de qasî 28 versiyonên cuda dîtiye. Helbet versiyonekî jî ya Ehmedê Xanê ye ku ew ji aliyê naverokê ve gelek polîtîke û loma bo netewperwerên Kurd xwedî ciyekî gelek giring e. Na mijar neyebin, niyeta min ne ew e ku di vê podcastê de dûr û dirêj behsa çîroka siyabend û xecî bikim, derheqê vî çîrokê de hinek pirtûk hene dibêjim bixwînin an jî dengbêjan guhtar bikim baştir e. Li gel vê taybetî dixwazim balê bikişinim ser tiştekî ku di kurtasiya çîrokê de min behs kiribû. Ew jî derheqê şûrê siyabend ye. Bawerim bala we jî kişandiye, şûrê siyabend ne ji hesinekî asayî hatiye çêkirin. Ji birûska li darê veda bû hatiye çêkirin. Ango ji hesinê birûskê. Di vê navberê de tiştekî wiha di destana Memê Alan da jî derbas dibe, wekî min behs kiribû, Roger Lescotê Fransayî destana Memê Alan berhev kiribû û di sala 1942 da wek pirtûk çap kiribû. Di vê versiyona hatiye çapkirin da Mem kurê Mîrê ango kralê Meğribî ye û şûn da cihê wî digire. Hîn di ciwantiya xwe de ku hîn eşqa jî neketibû dilê wî, Mem mecbûr mabû ku bi cinawerekî rawilekî behrê re mijûl bibe. Rojek ew cinawir ango rawil dikeve tora masîgiran û şûn da bi sedan ciwan gelek bi zehmetî torê ji behrê dikişînin ku ew cinawir ew qasî xwedî hêz bûye. Dema tor derdikeve ser rûyê behrê, Mem û ciwanên torê kişandine dibînin ku ew cinawir hespekî bêhempa ye. Oçekî li eniya wî heye û loma tu mînakekî wî li ser rûyê dunê nehatiye dîtin. Ji ber ku desteserkirina hespê gelek zehmet e, wî li piştî heft deriyan heps kirine. Demek şûn da ji bo terbiyekirina hespê apê Mem tê û wî hespê zexm û hêrsonek zeb dike û tîne rê. Ku heya wê çaxê tu kesê nikaribiye vê tiştê pêk bîne. Êdî xwedî û siwarê hespê Mem e. Mem talîmat dide ku di nava 6 mehan da bo hespê wî bozrewan taxamekî bêmînak û bedew bêçêkirin. Seracanên hostayên wê karê ne bi şev û roj dixebitin û dawiyê de bi ser diketine. Wazîfeya xwe bi cîhanîne. Di destanê de taxima bozê rewan wiha tê gotin. Wiha pesnê wî tê dayîn. Taxim giştî şixulandî bûn bi çînane li ser bi kevirê gewher şixulyane. Zengo ji zêrin, zexm û gulabdînin mîna şewlê rojê diçirîsyane. Di nava rêkeban da kevirên elmas qor danîne mîna hebên tizbiyane. Hesinê lîwanê gişt polad e, ji hesinê birûskê çêkirine ji bo dev û diranan e. Di vir de jî bala we kişandiye ku behsa hesinê birûskê tê kirin. Ku ew hesin bo lîwanê hatiye bikaranîn, ango bo gema devê hespê. Ew hesinê birûskê ew qasî hêja û zexm hatiye qebûlkirin ku loma li gel poladê hatiye muqayese kirin. Bi hêsanî mirov dikare bibêje ku çêkirina ango pêkhatina şûr an jî lîwana ango gema ji hesinê birûskê xwedî watiyekî cuda ye. Tenê wek hîmayekî ango şîroveyekî xeyalî hatiye bikaranîn. Di vir de vegotinekî derasayî heye. Helbet dibe ku wisa be, ew gelek normal e. Ji xwe tişta meseleyan, destanan, çîrokan, vebêjan dîrokî efsûnî dike, xweş nîşan dide ew vegotinên derasayî, xeyalî û hêza hêmayî nînin ma. Bêguman wisa ye. Lê tiştekî din heye ku divê em li ser şopa wî bimeşin. Em dikarin ku vê meseleyê bi hinekî vegotin û bûyerên dîrokî re tekîldar îzah bikim. Bawerim çîroka siyabend ku şûrî wî ji hesinê birûskê li darê dabû hatiye çêkirin, çîroka Arthurî İngilîzî û şûrî wî bîne bîra hinekan. Rastî çîroka Arthur bingeha xwe ji mîtolojiya Keltan, ango Galer û Îrlandayê digire, lê şûn da guherye û biya malê İngilîzan û çîroka Arthur jî wiha belav bûye. Navê şûrê Arthur ê navdar Excalibur e. Gorî vegotinekî Excalibur di kevirekî de bûye û tu kesî nikaribiye ji kevir bikişine û derbixe. Heya Arthur hatiye û şûr ji kevir derxistiye. Loma ew şûr
ایکو افسونی تی قبول کرن و وک سمبولا هیز و دستراتاری تی نشاندن به آرتور را بیه خودی ناو و دنگ و هر تم به هفرا تی نزانی. البته ورسیون جدا جی هنه لی ده همیان دا او شور گلک توش زخم به همپا تی نشاندن کو دما شور جی قالب بکشاندن تو کزنی کاره جی خلاص ببه. لی دراستی دا وکی شوری خواه آرتوری قرار جی افسانه یه. آنگو دراستی دا تونه یه. جالی بریتانیای و آرتور وک سمبوله کی میتا قرالی ایدئال اید شر و آشتی دا تی قبول کرن. گوری هنک آگاهی هم افسانه آرتور جسه سال ششان شون دا ده چاندو میتولوژی کلتان دا جیح کرتیه. لی دما ام افسانیان لالیه که داینن تشتا کو جچیروکا آرتور تفهم کرن اوه کو شوری وی جشورین وی دمی همیان زیده تر خودی تایبتیه کی بیه. کو او تایبتی جی متریالین وی یعنی متریالین شور پیشته. گرو او چه بو؟ بو بریتانیای دما مروب لسه سالا پینجان و ششان بنره احتماله که مزنه کو او شور جه حسن آتیه چکرن. البته دما بحث حسن دکم وی وکی تشتکی ریزی نفکرن لورا چکرن آموره که شهر جه حسن بو وی دمی دبه کو در آسایی و افسونی حاطبه دیتن. چما اوساد بیجم ازی بیم سرمی مسئله. آرتور خودی هزکی در آساییه و هر و شوری وی اکسکالیبور جی افسونیه. لی سیابند کردان تنی قربان عشق کی دراماتیکه. البته سیابند چی جهاتیه. به وی حال خوان نامدار اجی لی ولو قرال فلان جی نینه. اجا شوری وی. دیگرک ورسیونن در حق سیابند و خجه دا بحثا شور تونه. لی ده ورسیونا بحثا شور تکرن دا شور جهسنی بروز کیه. قاسم خواند و گفتار کریه تو جهدا بحثا افسونیا شور نای کرن. آنجی وکی اکسکالیبور خودی ناوکی عجیب شینینه. دبه کو از راست نهات به نزانم. لعالی دن ده گوتن کو چیروکا سیابند و خجه گلک کرنه. گوری هنک شیروه هم او چیروک ده گیجه حیا دما اورار تویان و هماین آنگو سمبولین ده چیروکی ده جیت گرنجی وکی نمونه این چاندا کردی یا قدیم تینه حساباندن. میناک چیا ایسیپانی یه به حیبت بخواه وسایه. هر اوها تایبتی نچیروانی و شهروانیه شهری ده نابر ظالم و مازومان دا او وکیدن. او همو وک میناکو نمونه این چاندا دیروکی تینه نرخاندن. اگر مروف بکار به بوی آوای چیروکا سیابند و خجی دیروکی بحث بینه میناک به دما اورارتیان آنجی ده دمه که هنک شوندا بنرخینه راستی دبه کو شوری سیابند چی وکی شوری آرتور به خودی افسونه کی آنجی واته کی جدا. بو ویجی اگر ام تشتین افسانه هم بدن آلیه کی راستی جی مروف دکاره ببیجه کو شغلاندن حسن آنجی ماتریاله کی جی آسیمان هاتیه به تنها سری خواهد تشتکی افسونیه. چما واد بجم؟ بوی دوی از بالا بکشینم سر فنومنه کی آنجی بویاره کی. تناب قرال مصر کم دا یه ایرو هریزده تیزانین و پوپولر توتانکامونه کو وکی قرال زاروک شید تناسین. سهده مابی تشتیجی اوهایه. دما سالین 1920 دا آرکولوگان دا مصر عرده کولاندن جاره یکم راستی قرال کی هاتبون. کو لاشیوی به مومیان بو ماسکه کیوی یه به همپاه بو و جزیران هاتبو چکرن تابوتاوی گلک به احتشام بو و هر وعا ده گوراوی دا به هزاران اشیاءین به قیمت هبون. هینجی میناکی کوسا تونه ده نکتی سر روی آخر. ده ناب خزینه توتانکامون دا کو بوی راحتو بو دفن کرن تشتا هری زیده بارک شاندیه خنچراویه. هینجی وحایه. لورا خنچرا توتانکامون گوری وی دمی خودی تایبیتیه کی گلک کرنگه. او تایبیتی جی ماتریالی انگو مازمه خنچری پیشته. هاتیه تثبیت کرن کو خنچر توتانکامون ماده حسن، نیکل، منگنز، کوبال حتی هنکشی کوکورت، کلور، کالسیوم و چینکو دا حوینه. او تشتکی نجرزی البت. گوری آگاهی نیرو هم دزانن قرال زاروک توتانکامون بریا زاینه در نوبر سالن 1332 و 1323 دا لسر تخت انگو پوست بیه. دوی دمی دا هبونا خنچره که اوها ماده این المنتین جدا دا حوینه و شغلاندن وان المنتان تشتکی در آساییه. عجبه به همپای اوتی قبول کرن که دیتینا میناکه که اوها گلک زوره. لگل وان تشتان آهری گرینگشی اوه که هبونا خنچره توتانکامون آنجی آموره که وکی وی و شغلاندن ماده این خنچر جهاتیه چکرن پرانی به مصری و تکیلدار نای قبول کرن. نوما دوی چاکانیا وی خنچر جیهکی دنبه
û daneyên îro bi dest ketine jî vê rastiyê nîşan didin. Xençer li Misirê nehatiye çêkirin. Ji cihekî din anîne vir. Ew rastî derketiye holê. Lê ji ku derê û çima ew xençer gorî wî demê tiştekî nenormal e derasayiye. Beriya her tiştî bawerim ku dema ez behsa hesin dikim bala tu kesî nakişine lewra roja îro bo her kesî tiştekî ji rêzî ye. Lê beriya hezaran salan rewş wekî îro nebû. Em dizanin ku çaxên ango demên dîrokî bi hinekî naviyan tên diyar kirin. Bi têkildariya qebiliyet û hunera mirovan a amuran têk aniye, çêkiriye û loma şaristanî û jiyanê pêşxistiye. Mesela dema em behsa serdema paleolîtikê dikin, her wiha em behsa serdema kevirên paxişkirî ango kevirên bi cîla dikin. Dema em behsa serdema mezolîtikê dikin, her wiha em behsa serdema navîn a keviran dikin û ji serdema neolîtikê re jî serdema kevirên xêskirî an jî çîpkirî tê gotin. Ev tiştên hanê îro wekî serdemên dîrokî bi gelemperî têne qebûl kirin. Piştî neolîtikê serdemên dîrokî cuda hatine binavkirin. Lewra şaristaniya mirovahiyê hîn zêde pêş ketibû û alet û amûrên hîn zêdetir bersiva hewcedariya mirovan didan hatibûn çêkirin. Ango teknolojî hîn zêdetir pêş ketibû. Ew guhertin di heman demê de tê wateya derketina ji dema keviran û derbasbûna sedema şixulandina madenê ye. Loma destpêkirina serdema kalkolîtikê tekildarê şixulandina bakirê ango sifirê ye. Ango ew serdem her wiha wekî serdema sifirê an jî bakirê jî tê binavkirin. Şûnda sifir an jî bakir û kalayê bi hev re hatine şixulandin û tunç derketiye holê. Loma ev serdem wekî serdema tuncê bronzê tê binavkirin. û dawî da dor hatiye şixulandina hesin û wiha çêkirina amûran ji hesin pêkan bûye. Ev serdem jî serdema hesin bûye. Lê divê mirov bi nêvan xalan taybetî xêz bike, ev hemû serdem an jî qonax bi dîrokên teqez diyarkirî ji hev qut nabin, nayên cihêkirin. Rastî bi navkirina van serdeman bi materyalên ango madeyên wê demê bi piranî hatine şixulandin re têkildarin. Wek behs kiribû, serdema bakirê ango sifirê tê wateya ku sifir an jî bakir bi amûrên şer û çandinî û bu hewcedariyan jiyana rojane hatiye bikaranîn. Lê mirov nikare bihêsanî bibêje ku ew serdem teqez di vê derê dinê, di vê dîrokê de dest pê kiriye, an jî li her derê dinê, di heman demê de ew serdem dest pê kiriye. Heman tişt bu hesin jî derbastar e. Ango mirov nikare hêsanî bibêje ku wê demê wê serdemê di vî dîrokê de dest pê kir, li her derê belav bû û şûnda li vê dîrokê xediya û şûnda serdemekî din dest pê kir. Ango ji bo diyarkirina dîroka serdeman divê mirov hinekî din berfirehî bifikire. Tê qebûlkirin ku derdora 2000 salan berê zayînê ango berî îro derdora 4000 salan serdema hesin dest pê kiriye. Pê de amûrên ji hesin di çandiniyê de, di şer de û gelek aliyên jiyana rojane de hatiye şixulandin. Lê ew jî nîşan nade ku hesin di heman demê de li her derê dinê wek hev hatiye bikaranîn. Tiştê ku setune. Dane nîşan didin ku li hinekî dewerên dinê hesin hîn berê vê hatiye şixulandin, hinek deweran jî hîn şûnda. Loma mirov nikare bibêje ku her tişt li ser yek xêzekê di heman demê de li her derê dinê pêş ketiye. Ji xwe şaristanî wiha pêş neketiye. Îro jî her tişt ruhanîne. Mesela tê gotin ku mirovahî di serdema fezayê de dijî bo îro dibêjin atom hatiye perçekirin, teknolojî gelek pêş ketiye. Lê li aliyê din hîn mirovên amûrên ji kevir û daran dişkolînin hene. Kurtasî dîrok û pêşketin li ser xetekê rast û rast nemeşeye û nameşe. Loma her tişt li her derê dinê di heman demê de nayê dîtin. Tê qebûlkirin ku li Mezopotamya û Anatolyayê şixulandina hesin bi gelemperî beriya zayînê derdora salên 1800 de dest pê kiriye. Ango beriya îro 3800. Lê dîsa divê ev tişt neyê jî bîrkirin ku hesin li van hereman jî ji aliyê her kesen ve di heman demê de nehatiye şixulandin. Mirov nikare tiştekî wiha bibêje. Roma mirov nikare bibêje ku li Misra kevn de jî di heman demê de hesin hatiye bikaranîn. Ku bu Misirê behsa hîn demên şûn da tê kirin. Li aliyê din mesela bo Kafkasyayê, Başûrê Asyayê, Başûrê Pasîfîkê an jî Ewropayê destpêkirina serdema hesin dîrokên cuda nîşan dide.
Piştîvan tiştan em ê bên ser mijara şûrên Siyabend û Arthur û xençera Tutankamon. Wek min balk şand bû ser, gorî hinek şîroveyan çîroka Siyabend û xecê digêje heta dema Urartuyan, Xaldiyan ku ew beriya zayînê derdora salên 1500 hebûne. Lewra tê gotin ku hinek hêmanên ango motifên di çîrokê da vê têkildariyê pêkan dike. Bu efsaneya Arthur wekî min behs kiribû sersalan şeşa tê nîşankirin. Bu xençera Tutankamon jî em behsa beriya zayînê sersala çardan ango beriya zayînê salên 1400 dikin. Kurtasî mirov dibîne ku di van deman da hesin bi gelemperî tê bikaranîn. Lê mesela em nikarin bibêjin li Mezopotamyaya jorîn, li Misira kevn û li Brîtanyayê hesin di heman demê de hatiye şixulandin. Li gel vê mirov dikare bibêje ku eger şûrên Siyabend û Arthur û xençera Tutankamon ji hesin hatibin çêkirin, ne tiştekî derasayî ye. Bo van deman mirov dikare gelek normal qebûl bike. Misal behsa Kawayê hesinkar ê Medî tê kirin ku dewleta Medan deriya zayînê derdora salên 800 da hebûye. Helbet meseleya Kawayê hesinkar wekî mît an jî efsaneyekî ye, lê ev efsane tiştekî girîng bo me dibêje ku hesin di wan deman da gelemperî hatiye şixulandin. Ji ber vê tiştek ku taybetiya şûrên Siyabend û Arthur û xençera Tutankamon nîşan dide cuda ye. Taybetiya wan her siyan bi asîman re têkildar e. Em dizanin ku brûsk elektrîk û ji wê ne şûr ne jî tiştekî wiha çê nabe. Loma tiştek ku ji esîman bê û ji wê çêkirana şûr an jî amûrekî din pêkan be, dibe ku meteorît an jî perçeyên asteroîdan bin. Wekî şûrê Siyabend ê ku ji brûska di darê de asê mabû hatibû çêkirin, dibe ku şûrê Arthur jî ku di kevir de asê mabû, meteorît an jî perçeyên asteroîdan nîşan bide. An jî dibe ku her du şûr jî ji heman kokê hatibin. Gelek lêkolîn li ser xençera Tutankamon hatine kirin û derketiye holê ku teqez ji meteorît an jî perçeyekî asteroîdan hatiye çêkirin. Gorî hinek daneyên li çendîn dewerên dinî bi dest ketine, deriya hezaran salan a şixulandina hesin li hinek dewerên dinî amûrên ji meteorîdan an jî perçeyên asteroîdan hatine çêkirin hebûne û ew taybetî ji hêla hesin û nîkelê ve dewlemend bûne. Mesela hatiye tespîtkirin ku hîn di serdema sifirê ango Bakirê de li hinek dewerên rojhilata navîn û Asyayê de mirovan amûrên ji hesinê meteorîk çêkirine û bikaranîne. Tê zanîn hewcedarî bi cudakirin, parsekirin û helandina hesinê meteorîk tune ye. Bi hêsanî mirov dikarin jê amûran çê bikin. Ji xwe di vê noxteyê de sira xençera Tutankamon jî derdikeve holê. Wek êdî gelemperî tê qebûl kirin, xençera Tutankamon ji aliyê dewleta Mîtanîyan ve bo Firavûnê Misirê wekî diyariya dawetê hatiye şandin. Ku Mîtanî beriya zayînê di navbera salên 1500 û 1200 de li ser axa Kurdistana îro hukm kirine û lewma wek bav û kalên Kurdan têne hesibandin. Di vir de rêç diçe ser Şahbanûya ango Kralîçeya Misirê Nefertîtiyê. Gorî gelek daneyan Nefertîtî eslê xwe ji Mîtanîyan e û loma gelek netewperestên Kurd wê wek keça Kurdan bi nav dikin. Dema Nefertîtî bûk diçe qesra Misirê, Mîtanîyan vê xençerê ku gorî wî demê bêhempa bûye û tu emsalek wî jî tune biye, wek diyarî pê şandine. Nefertîtî bi bavê Tutankamon Akhenaton re zewcî bû. Loma şûn de ew xençer piştî bavê wî ji Tutankamon re mabû. Wek agahiyekê Nefertîtî diya Tutankamonî ne damariya wî ye. Bi wesîleya xençera Tutankamon an jî xençera Mîtanîyan divê hinek behsa xençera Kurdan a Şeytankûr jî bikim. Di dîrokê de xençer di nav çanda Kurdan da xwedî cihekî taybet e. Li ser gelek kêlên goristanên kev, rolyefan ango kevirên xêskirî û stelan ku hemû li ser axa Kurdistanê îro cih digirin, mirov dikare fîgûrên xençera bibîne. Her wiha mirov dikare bibêje ku wekî sembola hêz û eseretê, xençer tim li gel hinek navdarên Kurdan jî hebiye. Mînak xençerên Mele Mustefa Barzanî û Saîdê Nursî gerek bi nav û dengim. Dema em li Kurdistanê binirin, qasî tê zanî fîgûrên xençerê yên herî kevn li ser stelên Colemêrgê cih digirin. Ku dîroka wan stelan digêje heya beriya zayînê derdora 2000 salan, ango beriya îro 4000 salan.
Bo ola zerdüştî jî xençer xwedî wateyekî giring e ku zerdüştî beriya İslamiyetê ola Kurdan û Farisan bû. Beriya Zaynê derdora 1500 salan derketiye holê ango beriya îro 3500 salan berê derketiye holê û her wiha tê qebûlkirin ku ola cara ewil yek xwedîtî parastiye zerdüştî û xwedî wehîyan e. Ango wehî di vî olê de heye. Di baweriya zerdüştiyan da şerê di navbera xirabî û çêtiyê ango xweşiyê de xwedî rolekî mezin e. Gorî wî di zerdüştiyê de ahûra maz da çêtiyê ango xweşiyê ehrîman jî xirabiyê temsîl dike. Wa dixuye ku ew bawerî bo olên hîn şûn da derketina holê biye model jî mînak meseleya yekxwedîtî û şeytan falan. Di şerê xweşî û xirabiyê de ahûra maz da ehrîmanê bi xençera xwe dikuje. û loma di encama vê şerê qedîm de xweşî bi ser ketiye. Efsaneya xençera Kurdan a şeytankû jî bingeha xwe ji vê baweriyê digire. Belê em ji şûrê Siyabend ê ji Hesenê Brûskê derketin rê û şûn da gihîştin xençera Tutankamon ji wir jî em çûn heya ahûra Mazdayê. Gelo şûr û xençerê wan ji heman bingehên tên ango ji kevirên asîvanan hatine çêkirin. Xençera Tutankamon ku diyariya Mîtaniyan e teqezusa ye. Bo yên din mirov sedî sed nikare tiştek bibije. Lê em ji van efsane, çîrok, destan û baweriyên qedîm tiştekî gelek giring hîn dibin ku ew hemû vegotin vebêj tenê ji çîrokên wekû wela pêk nayên. Bilakîs gorî min ew hemû jî bîranîn, serpêhatî û şopên dîrokî dihewînin. Tenê divê em van bîranînan, serpêhatiyan û şopan bi rêk û pêk bixwînin, bibînin û binirxînin. Ew ê asol li ber me gelek fireh bikin.